I'm Mrs. Carter. Di nav çend hefteyan de rêzefilma Who Is Aaron Carter li ser tora Netflixê li Amerîka û çend welatên din ket rêza yekemîn di nav rêzefilmên ku meha borî de belav bûn. Lê tiştê balkêş ji bo bînerên Kurd ew bû ku aktera serekî ya vê berhemê jineka Kurd e. I'm just a school teacher. Evîn Ehmed sala 1990 li paytexta Swîdê Stockholm ji dayik bûye. Bavê wê xelkê bajarê Silêmaniyê ye û dayika wê jî ji bajarê Efrînê ye. Evîn di temenekî biçûk de xwest bibe akter, lê wê hizir nedikir rêzefilma wê bikeve rêza yekê li ser platformeka wekî Netflix. Dengê Amerîka hevpeyvînek bi Evîn Ehmed re kir û jê pirsî gelo hestê wê çi bû dema ket rêza yekê de? It feels unreal. Hestekî pir xweş e. Min hizir nedikir ku wiha be. Rêzefilm 24 ê Tebaxê li Netflixê hat weşandin û roja piştî wê ew ket rêza yekê li Swîdê. Piştre ji min hate gotin ku li Amerîka jî ket rêza yekê. Ez matmayî bûm. Ez gelekî kêfxweş bûm. Zaroktiya Evînê tijî çalakiyên girêdayî hunerê bû. Wê bo yekem filmê xwe li welatê Swîdê rahênan kir û dît ku ew dixwaze di akteriyê de berdewam bike. When I was about 14, 15, I my my Min weke semakarekî dest pê kir. Di temenê 15 salî de min ji bo rola yekem ya akteriyê rahînan kir û ez hatim qebûlkirin, min piştre biryar da ez bibim akter. Min rolên biçûk lîstin û di temenê 21 saliyê de ez çûm Akademiya Hunerên Dramatîk ya Stockholmê. Piştî sê salan ji xwendina li akademiyê min li şanoyê kar kir û romanek jî weşand. Who is Aaron Carter? Çîroka jineka Brîtanî ye ku ji ber hinek sedeman ji welatê xwe li gel keça xwe ya biçûk direve li bajarê Barcelona yê Spanyayê bi hêviya jiyaneka nû bi cih dibe. Lê pirsgirêk û kêşeyên wê li wir bi dawî nabin. You lied to me. Surprise. Wek gelek Kurdên li derveyî welat ji dayik dibin û mezin dibin, Evîn dibêje tevî ku wê çend nasname hene, ji wê re zehmet e bi nasnameya xwe ya Kurdî ve were girêdan. Dema behsa Kurdistanê dihat kirin, wê dipirsî Kurdistan li kî ve ye, em ê çawa biçin? Lê tevî vê yekê Evîn ji biçûkaniya xwe him bi Soranî û him jî bi Kurmancî diaxive. I was born and raised here in Sweden and my dad he's Kurdish from Slemani and my mom she's Kurdish from Afrin. So Ez li Swîdê ji dayik bûme û mezin bûme. Carna ez hest dikim ez ku bi koka xwe ve negirêdayî me. Ji ber ku ez li Swîdê mezin bûme. Ez ji doza Kurdan têk nedikiştim. Dema min serdana xizm û mirovên xwe li Sûrî û Iraqê dikir, ji min re digotin, divê tu li xwe miqate be. Gelek dîrok û êş di çîroka Kurdan de heye. Min ev êş di diya xwe û bavê xwe de didît. Bavê min nedihişt ez li malê bi Swêdî biaxivim. Digot, divê tu bi Kurdî biaxive. Ez tênegihiştim. Çima? Heta ez mezin bûm û min êdî zanî çiqasî ji wî re giring bû. Evîn di sala 2018 de beşdarî filmekî bû bi navê Girls of the Sun ku çîroka şervanên jin yên Kurd bû. Gelo di paşerojê de em ê Evîn di filmekê Kurdî de bibînin? It depends. I don't know. It, it, it... Bi rastî ez nizanim. Li ser sînaryo û çîrokê dimîne. Ez gelekî hez dikim, navê min Kurdî ye û ez ji malbatek Kurd im. Ez bi vê yekê jî nûneritiya civaka xwe ya Kurdî dikim. Ez bawer im divê rahînana zimanê Kurdî bikim da ku karibim di filmekî Kurdî de beşdar bibim. Peyama Evîn Ehmed ji bo jinên Kurd çi ye? Bo hemû kiçî Kurd li welatî ême em ê bilim her bihêz bin. Sîqe bi xwetan hebe. Ravîn Doskî, Dengê Amerîka. Bye, have a lovely weekend.